Belê temaşevanê ji em dengê Botan ked û xebatê xwe gundê Mêrgê Kirêdariyê dihê bajarê Sêrtê em bakurê Botanê ne. Çend nêrînên miletê me yên em pê de em ê bistînî bawer im ev bername dilê hev hemî temaşevanên hêja ne kerem kin em hev re gundê Mêrgê ni dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe em bigerin. Bêl temaşevanê jem dengê botan ked û xebatê xwe gundê Mêrgê girêdayê dihê em bajarê Sêrtê ne. Birayê me em ê çendî pirs jî bikî Ev emrê dawiyê çawa fêm kir û emrê wî çawa çû, tu xwe bidî naskirin? Mama navê te bi xêr? Navê min Xelîl e. Tu ji kî malbatê yî, tu xwe bidî naskirin? Ez malbata Şewro me, aya şêx im û em eslê xwe, asasa xwe ya tuxmê şêxan e. Xwe ser çava ka halê te, rewşa te çawa ne? Xwedê çav pêşî di baş û ger ne. Xwedê silametiyê bide, Xwedê şîfayê bide. Ev çend sal e ev gundê Mêrgê ava bî? Wellahî tevavî salan e de. Ay Xwedê. Çi qastî heye mesele? Ez kiçkûk bîm em heca biya min tê Ez bin qem hevde tehtayî heye û dî zivistan em tehtayî hev hovîna em çûn şewra. Belê. Em dem demekî zû dana wê de. Çend mal vê gundê dane hûn? Niho? Belê. Dehin heşt ne. Deh. 15 mal vê gundê dane. Vêca jiyanê heve vê gundê de ser çi ye? Xwedê jiyanê me ser heyvên meywên e. Ser dexlê ye û ser heywên e. Bûne xwe ti dinokî, ti dikonên me tunî, ti tiştên me tunî. Bes paza yanî ne? Ez paza, pazê me heye. Vêca xweşî, nexweşî, rojên heye çawa dibûre? Xwedê heta niho ji qasê ez kiçkûk bîm û ba ez mezin bîm. Baş li bûre co bêje çû pê benis. Emrê te biye çend mama hecî? Xwedê ewlê me ez niza bide çiqa zazan kes gundî nemane yek maye. Hevalê te yek tenê ma. Ha mî min. Nuhte lê belê rastî meztir e. Dibijin nasnamê de 90 sal ye lê dibijin Nûte bûriye. Çi halê çi. Nûte bûye. Nûte bûriye. Zemanê xeloyê tê bîra te? Willa. Zemanê xeloyê çawa jiyan dike? Tu ji me re behsa hingê bikî. Jiyana hingê me hev giya her xwe. Giya. Hev giya. Ew tolik e. Tolik e. Me li pehta û me most têxista ser me tevli hev kir. Bice dibijin henekçiyê gund tu yî, tu henek gund. Erê Xwedê ez. Bice tu dema barî an singê keyfxweş bi keyfa milet jî jê re tê. Aha de bice de. Ji me re çend hemû henek bike ko kerem ke. Ez berêdim pê zaroka kuncirka. Hoş xwe hebe. Ez xwe jî hoş xwe hebe. Xwedê te wedê stop çi bidin teqin te çûn. Ux. Hemû. Eynê got. Wisa dê bikevim. Belê ne ne tu nakevî. Ku nazê bikevim. Ne ne du kupolê te hene tu nakevî. Tu bi du kupola digerî. Ay Xwedê. Ne waya? Ê tine xwe helal be. Te te demo sakere mû çene xwe helal ku tî bero rast. Mû diçe. Edem tu her hebî Mamo Hecî. Te razî be. Xatirê te Xwedê emrê dirêj û saxtir û Pêşerojê tu rojên xweş û tu rojên geş bibînî. Amîn. Xwedê ji te razî be ummeta Mihemed jî. Tu sax bî, tu her hebî xatirê te. Xwedê xêr û selamet ser serê min ser çavo. Xwedê û xirê bide Xwedê heve bihêle pê bela. Tu her hebî û tu gel sax bî. Rehme li dê û bavên te Xwedê ji te razî be. çawanî xwişka me tu baş î? Em baş î, Xwedê qezo belo nediheve hîn wê di heto heresa sewisa çeh biho. Navê te bi xêr? Navê min Azîf e. Xwişka Nazîfe jiyan çawa dimeşê? Tu ji kî miletê hatî vê bî bîka vê di gundê? Ev vê dê bîme, ev vê dê bîme bîk, ev vê dê pîjî bîme. Ne waya? Belê. Em her vê dê. Belê. Welê xweştir e, ne waya? Belê. Tu tu derdî bo neçûyî bes. Heca çûme hotme lê deh salan çûne Sêrtê zivirîne dîsa dem gund xirab bî. Gund vê dê xirab bî ne waya? Çend sal ev gund xirab bî? Wala deh sala em wî Sêrtê bû. Çi ko mû bîne xerîbiyê jî mû bîne deyên dî jî şam şekire welat şîrîn tê. Eynî welê em hotî heta Owonis ev da pira hîn hotî. Em hotî bêhna nûhê hat. Wallah rast. Înon keş Xwedê. Wallah rast. Ey Xwedê. Hewqo we deh sal ve em çûyî bêhna wê li me xweş hat. Mû bêriya hemî tiştê xwe dikê. Xwe û erdê xwe û gundê xwe û milatê xwe dikê. Yanî bifikire Sêrtê 40 kîlometre ji vê dê dûr e û welê jî hesreta dilê mû dera mû li jiyan bike, mû lî Xwedê bide, şam şekir e, welat wetan şirîntir e, axa mû şirîntir e. Ne welê xweş e? Belê wela eynî welê. Tu her hebî, tu ser çava hatî gundê xwe dîsa, tu gelê sax bî. Sew çavê te nav gular. Îcar rojên heye çawa dibû? Hûn çi karê dikî, hûn çi îşê dikî? Em ê ser sibhê rovî mêşkî, sopa xwe dodî û em ê çawa xwe çêkî û xana xwe û şivanê xwe rê bêxîn û nivî dagî biçe. Em ê vêce mola xwe dî hev. Em ê heywanê xwe birnî yê mêne molê û em ê holê vî. Jiyan piranî ser paza ne me vê dê? Belê. Ser paza dihelikin û. Hûn koyê didigê, ko helizê an çilo hûn didigê? Em her ko jî li diyê. Em koyê jî pîtê jî li diyê û dema vi tangê em pîtê li diyê. Em yanî ko û cê jî li diyê. Dema li çi dinê ve jî çil û hev em diyê tune vi ji xwe dîsa tê mol. Ey Xwedê. Xwekirina zehmet e jî ne we? Ey Xwedê zehmet. Bihara hûn naçin here kula mîra? Na, na bo wala hem çivê ber ova henê tî molê em bêje em wasthoy jî. Eynî welê. Ema herekol gelek xweş e ne we? Gelek kuçe jî çin herekolê. Bêje nûvê meşhûr e wala. Nûvê heye. Ey Xwedê xweşkim nûvê de bila xatirê te tu gelek sax bî. Ser çehvê min ji wê di heto here û tu ser ser û ser çehva tî tu û ekîba xwe ve. Xêr û silamet. Belê temaşevanê hêja em dengê botan ked û xebatê xwe li gundên Sêrtê yên dihê em digerên. Nêrîna miletê me, gelê me, jiyana we ser çi ye em her dem Gundên Botanê em pirs dikin. Bira navê te bi xêr dixwe bidî Navê min Sedîq ez Mêgî me. Em girêdayê Eroha Kevnî gundê me û em di mezre ne Şidada û Mêrgê û Eroha em divî sê gund. Lê belê muxtaliqa me yek e yanî yek ew tişta me heye. Kîmlika me ser Eroha û em li 12 13 kîlometre dûyê li Erohê ya li Dihê em rûtinhî û Û ked û xebata me jî ser jiyana me ser heywên e. Em şivan î. Ez jî cana ez diçim ba pez, ez sêva çiya, ez ji xwe re distêrênim. Em ne hunermend î, em ne ew tişt î, ne dengbêj î. Lê belê ji goya keyfa miletê xwe em xweş dikî, em dibêjî bila em dilê wan nahêlî. Em dilê wan nahêlî, em dibêjî bila her dem jiyan bimeşê. Jiyan xweş bû. Tê ji me re kî helbestê, kî stranê bêjî? Ez ê hemû ji hewe re çend ferkiyê Hesamê Axê bêjim. Belê kerem. Se eroha kevn hatiye gotin, Derwêş Axa dibêjin mamê Hesam e. Ax lê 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 Wey lê hê min got xêlî saca li min xêlî lê hê lê lê hê lê lê hê lê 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 hê lê Wey lê xêlîkê Hesamê axê xwe berdane be warê jêrî wey la zeriyê wez xulamê lê hê lê lê hê lê lê. Weylê min got kesî ti dero ti zemana nedîtiye. Weylê xwestiya birazî ji ma me re heribe berî lê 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 here talawana min ê lê xwe. Ax here lê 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 Weylê tu xwe degihîne hesa me axê negeyên lê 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 Weylê hûnê taxika haletê da bînin weyla zeriyê wez xulamê lê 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 Weylê hûnê poxê weylê bûkê salê bigerîn lê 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 here talana min ê lê xwe. Ax here lê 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 Weylê rojika me çûye wava lê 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 Weylê birî qîz û bûkê mala Ezev axa xwe berdane va derava weyla zeriyê wez xulamê lê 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 Weylê mal xirabo hesamo min ê digotay qezim bûkim Weylê tîj min ra zava lo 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 here talana min ê lê Hey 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 Ev dirêj e birayê Memed. Her hevî. Hevokê wê zehf in. Ev miqamê Heswê Şirîxî min got. Miqamê rehmetî Seyîd Fadil jî miqamek dî ye dibêje dibêje Axire lê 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 Weylê min got me rezekî hevî wa sekirî lê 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 Weylê birî xevşan û xezala tê diçirî lê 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 Weylê min got kezaya Mihemed hene heyf û kosê sad miqabile xezên kevin mêwka sincirî lê hê lê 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 hê lê Weyla dinyayê pîşê betalê ne ji kesrayê ser xwe ya va cindiyo vala wayê lê xwe. Rehmetî wî jî vî miqamî digota. Hûn saxî, hûn wê dê heta hadê ser serê min û ser çavê min hatî. Ez silav û rêzê xwe dikişênim însanê welatparêz, gelê xwe re û miletê xwe re. Silav û rêzê min ji hemiya re here, hemî hûn ser serê min û ser çavê min hatî. Bije te saz kirî destê xwe de miheqeq Sazê jî tişt me re kî çi dabî jî an? Yekî şoreşgerî bêjî. Ê bila kerem ke. Şehrekî li me çêbo li me bo ferman Veberê dijmina di nav neyara Şehrekî li me çêbo li me bo ferman Berê dijmina di nav neyara Xwişka zozan rakir ê xêr be dewra Xwişka zozan rakir ê xêr be dewra Ew birînê qedar mane bê derman Xwişka me zozan xwişka me zozan Birînê pir qedar mane bê derman Ew birînê qedar mane bê derman Xwişka me zozan xwişka me zozan Birînê pir qedar mane bê derman. Zozan hatiye li nava Sêrtê Meha zivistanê ba û beftê Xwişka Zozan hatiye li nava Sêrtê Meha zivistanê ba û beftê Ew birînê xedar xwîna reştê Xwişka me Zozan Xwişka me Zozan birînê pir xedar mane we pê derman Ew birînê xedar xwîna reştê Xwişka me Zozan Xwişka me Zozan birînê pir xedar mane we pê derman Silav û rêz. Wey tu her hebî deng û dilê te sax be em spasiya te dikî tu gelek sax. Hebûna me gelek sax bin hûn hemî ser seraser car de dibêjim ez dubare dibêjim hûn xêr û silamet hatî ser seraser çava ji bo ev îmkanê henê hewe dayî me ez zor spas dikim ji hewe û ekîba we re ekîba dengê bota re ez Hêvî dikim her kes guhê xwe bidin stêrkê, bernameyê guhdayî bikin, di bernama bi taybetî bernama dengê bûrta dengê me dikine hemî gelê me ez gelek spas dikim ji bo we. Hevî spasê te. Belê mêvanên hêja hêja em nêva gund digerên. Dayikên xwe, xwişkên xwe, birayên xwe, dengbêjên holî navên wa derneketine. Holî vî dengê xweş, vî dengê zelal, vî dengê holî mo her dem li kara rûnê bi pîşberê Herekola Mîra, gundên Dihê, ber vê ava Botanê min guhê xwe bide va deng bijîn holê ezîz û delal. Bawer im ev bername dilê hev hemî temaşevanên hêja ne jî. Hê jî em gund digerên, çend nêrînên gundî her jî em ê bistînin mêvanên hêja û delal. Serkeftin. Ey botan botan botanê Şerê me ser te giran e Ey botan botan botanê Şerê me ser te giran e Egîtê bo te rizane Şegelîn botan didane Egîtê bo te rizane Şegelîn botan didane Şegelîn botan didane Şegelîn botan didane Şegelîn botan didane. Berê mêvanên hêja hêjî em gund digerê çend nêrînên milat em distînî. Momo navê te bi xêr? Navê min Raşîd e. Birê Raşîd tu çawa nî, tu baş î? Sax bî, rehmet dê bavin te. Hûn çawa nin, hûn baş in? Wellahî tu sax bî spas. Gundê Mêrgê sev çi navê bîye Mêrgê? Wey mêrga av lê heye an? We dibêjin pişta gund ev hemî hez lê didin. Mêrgin. Mêrgin av derdikevin. Ji wî qasî bêjin Mêrgê ez welê yeqîn dikim. Gelo gundê nîzîngî Mêrgê û zozanê nîzîngî Mêrgê va deverên he Tê biko ji me re bijî. Erê. Çend gund em pêtir nîzingî mêrgê ne û navên va çiya tu ji me re bijî. Yê nîzingê mêrgê şidodo li milê xorî ye. Belê. Nîvlo tanih ew dikeve vê ceme henê. Belê. Dirîşkê dikeve vê hoke nihe jûrî. Eskî erûh dikeve behodo. Û şewro şikol jî ber vê vê xena qehe jûrî ne. Şewro şikol. Navê va Zuzana çi ge? Êrz jî li ber hodo ye. Êrz. Êrz ber vî. Ev çiya hena vê çi ge? Ew çiyayê êrsen bêjî. Êrz. Nizorê êrz. Nizora navê wî. Ev nizorê êrz e. Ev ê het dergê Fireh e. Dergê Fireh. Ew kilûm bonê Raşîd e. Belê. Û ev ê hejî girê Erûh e. Yê eskî erû. Û ev e he jî berhê ye, ew jî yê yê gundê me ye. Moşila gundên Mêrgê, ev gundên he hem deşt in hem zûzon in. Ne zûzon tê de tune. Yanî nîzîngî zûzon in, hem deşt in. Nîzîngê min li Herakolê ye, yê Çirovê ne, ew dî ne. Lê hemû gund xwe welereq welat e. Piranîn hûn diçîn Çirovê an hûn diçîn Herakolê? Em no çî yekî ye, mînî ho din no. Hûn bes gunda dimînin. Mîne gunda çar wextê salê gunda ye. Her demê Her demê hol beravê bemrê pirê ye. Pekî bihara hûn naçin zûzana? Hîç em naçin li illeh li gunda. Mesela gerê ra, sîga ra, kîdadga ra hûn hîç naçin? Em naçin. Berê çûn. Belê. Berê çûn çemê Korê Sîrkê. Lê dî ew jî rabî hêdî em naçin. Hêdî hûn naçin? Na wele Xwedê ew jî çûye. Em dikirin. Hûn dikirin. Eh wallah em dikirin. Ev hûn kirînê rehettir dibînî lema hûn Ey wallah rehettir em dikirin. Jiyana gund ser çi ye piranîn? Wadî jiyana gund herkî satpaskî hene. Belê. Û ji xwe re çor zeviya jî em tojû dikî dexil. Ji xwe firotin jî tune sada ji bo xwana xwe ji bo heywanê xwe. Ho jiyana gund ev e ji xwe em 10 12 mal in. Û ho ew diya me ev e. Him paza û dexl e. Dîzên çilo he çêkine çilê konînê re. Wallah ho gelî nema. Geleke du roj sê roj dem cavekî bidiyê. Wallah. Çend dîste êsa ji xwe re çêkirin? Min. Min sih dê zih dinê vekirine. Sih dîst. Sih ne gelgin? Ne. Na wallah. Û Çend pazên te hene? Pazê min heftih pazê spî me heye û şêstiyê reş me heye. Peki nîzîngî va paza çend dîst çilo tu bikî têra we dike heta biharê bibî? Me berê serê bizinê dêsî dibiriya. Lê ku ewce tinevî. Niho Xwedê dinya rehet bî em ku ewcê didgê em hindik çilo dibirîn. Me sih dêze birîne wala kêmê sê 4000 gurske me aniye derê malê jî. Û em ku ewcê didgê. Sol da zeme îşê gunda xilas nabe ne? No dinya de xilas nabe. Heta mirin hat wê ew hene xwe nî îşê gunda çi wextê salê xilas nabe. An dehlêke an paze an ew. Dehla de hûn çi diçînî çi çêdibe? Hew ya min e. Xwar me ne mij mijin mêwin. Hema hindik e ne welê gelce. Wala min dûsîkî dicî hene. Bila xatirê te tu gel sax bî me wextê te ji stan qusê nerine birayê Reşîd. Sax bî rehmel dê bavin te. Xwedê me me gelî diviya hîn pêştir jî bîne ev hîn nihodê ferq nake. Vêca tu zanî. Em kengî jî bîne em yê hevin. Te got te got dema ez ketî zindanê de te got hevala gotin min strangê bije. Te got min got we eleteyêka bitamînîn ez ê tariyê va bijim. Ey wallah. Vêca Xwedê em nikarî eleteyekê bitamînî. Vêca hema lê kurtê te çi got miqabilê. Ez hîç nizanim. Gava de ew Ogeş qoçka xilas nabe. Dilê me ew dî bî ez nikarim. Wallahî ez hewle Mehmet qisûyê nerê ne dilê min ew dî bî ez nikarim. Heta rojkî jî ez berna min bernade. Ne me kedar ew dî tê me ez nikarim. Belê rast e. Ey wallah. Ön îşê du belger anasîm jî. Rast e. Neko. Xwedê silametiyê bide. Tu her hebî û xatirê te. Nebilo ser çevê me xêr û silamet ser çevê em hevalona neka heta hîn. Tu her hebî hevala Reşîd û gelê Ser çevê me hîn xêr û silamet hatî tu ekîba xwe û Xwedê me şev nede şermê em gelî keyfxweş bûyîn hatîn. Xuşka min tu çawa nî tu baş î? Xwedê belo nade înşallah em baş î çi keyîn çi dikeyîn çi bûn. Sax bî. Navê te bi xêr? Navê min Sûsin. Sûsin. Belê. Strana hemîçka navê Sûsinê heye? He eyvla heye. Mica Sûsin Sûsin her tun ho dibêjî ne waya? Belê wala dibêjin. Mica xuşka Sûsin tu ji vî gundê an tu ji gundê dî hat? Zik mokî we dê bavî we ez wî gundî me. Hema her ev gundê her. Hema her gundê her dîtiye. Eyvallah. Tu her hebî. Mica xuşka Sûsin ev salên borî çawa çû te çi fêm kir te çi fêm nekir tu ji me re behsa berê bikî ha berê çawa jiyan dikir. Xwedê me têya xwe di rehtî dît me têya xwe xweşî jî xwesê wo sola em xwe dîte me xweşî dîtiye xwe ji berê me nodîto ya da wo sola me xweşî jê dîtiye ey Xwedê. Berê hewe berê hewe çawa îdare tiyo bide tu ji me re behsa berê bikî. Berê me çawa hem xwedê me hemî ox heta em xwedê me ji berê ne hemî û me hem çoy ve ser wî rû henî me gungumin û wê pê binê xwe tonê ve dixwin nû ca kehenî hone xweş de. Çeşme hatiye mol da ne ve? Çeşme mol da metfox û pê me nexweş hemî tişt mol ve ye. Hemî mol da. Ey Xwedê ji nû. Hemeş rû pî silahê û pî gungumên û vê hewe tonê. Pê silahê û pê keyo me ew xweş wî rû hatonê ew me tune wî wodo. Hew kehenî kî henî hewî hecî weş heywan mewî ro tonê lê me ji xwe roj ve xone xwe rû xone xwe roj pê dê tonê. Lê wala nû hemî tişt mol ve ye. Ey Xwedê. Dinya xweş bî ema dil nexweştir bî. Ey Xwedê dinya xweş e lê Xwedê dinya têw xwe nexweş e. Dil nexweş e. Dil xwe dil nexweş e. Ev dinya têw xwe xweş bîye lê dil nexweş bîye. Zorûcê te çi îşê dikin çi karê dikin? Ho xulomê te hewê hewê nû Xwedê çî kurkê min wî sivonî hemî sivonî ki em kehvonî sivonin û duyîne û ertojûn û ev e. Cûh tew de em îşê me yê. Baza û raza û kor û borê gundan e. Razê bo îşê me yê bovî ye hêj. Hêj ber û pordo ye. Ay Xwedê. Dewlet tu her hebî xwişka me tu gelek sax bî spasiya te dikim. Gelî ser çavo hotî xêr û selame emî selame li milatê xwe hemî û hemî dewa dikî hemî dewa milatê me heye. Mesela bajarê milatê Sêrtê hemî bajara hene zaten. Hemî bajara belkî hene bajarê xelet hebe hemî bajara hene. Yanî serhejmara Sêrtê 331,070 însan in lê sadê 72 yê wan ji derve ne. Ey Xwedê zêdetir jî belkî ji derve bin. Ey wallah de boşe Xwedê wo jî me jî hemî pêde pêbele û hewa jî înşallah. Tu çawa nî dayika me tu baş î? Ez boş im Xwedê bele nede hewa hîn çûnî hîn boş î. Wallahî tu sax î hema tu baş bî navê te bi xêr? Nav Nebahat e. Nav Nebahat e. Xwişka Nebahat. Tu ji vî gundê yan tu ji gundê dî hatî? Xwedê diya min Sûkolî ye. Diya min Sûkolî ye. Bavê min binê ve ye û el here Xwedê do me here mezin bîbe em û me here em û me here heta niho û me here mêke ye û em û me here em çûne qedekî mane Sêrtê dîsa mane mane here ez tu der dibe neçûne. Tu çûyî Sêrtê û hatî gund tu der dibe tu neçûyî. Tu der dibe neçûne. Belê. Bawer ke dayika me ev emrê mayî Tu şiyo min bikî hema tê sal cel dinyayê bigerî. Xwedê pêxember ne nihêle. Kî nihêle? Malxwe. Xwedê me îro xwe li malxwe betal bikî. Em ê bijî lazim e xwişka nebahet emrê mayî sal cel dinyayê bigerî. Boş e. Ne boş e? Belê. Em ên hû bijî. Bila. Em dawa heqûqê xwe. Tu bigerê. Xwe dikî. Em dawa ew tişta xwe dikî. Dayika me tu bigerê. Tu dixwazî biçî kî bajarê an kî zûzanê an kî derê tu bigerê? Newes mola xwe tu de ve biçim. Mola. Neve tu naçî û tu dibêjî ez nagerê jî. Ez nagerim em heyon meyonê xwe xwe dikî em pazê xwe mêhkin xwe di hevî dikim ez nan dipêjim ez heywen xwe dikim ez pê dikim. Eve em izna te bixwazin jî ve tu dibêjî ez naçim. Ne ez xwe naçim. Ne waya? Hema tifaqê xira neke heta îro tu çûyî Sêrtê û vê dê hema tu de dibe neçe. Tu de dibe neçûme em her hene. Bêje tu biçî tu bibînî te bijî ev emrê min xilas bî emrê şirîn bêje holê dinya holê xweş tê pê tu biqehrî tu neçî çêtir e tu nebînî çêtir e. Ez nebînim çêtir e. Em da ku boş e Xwedê belo nede hewa Xwedê Teala tişkî ser hewa ve neyne û em Dawa hiqûqê xwe kî, em dawa zarokê xwe kî, ez çi dibêjim behs e. Devlet tu saxî xatirê te. Rehmet lê bo bê te ser serê min ser çavê min. Çawanî tu baş î? Elhamdülillah hemdû ji Xwedê re baş e şikir. Xwedê silametiyê bide te. Amîn ya Rabbî. Tu çi didî pazê xwe te çi dayê holê? Em me ku ce dayeyê û em ê govî di cayê de bidiyê ew ê hene me ne yanî ev ê henê heywanê me yanî yê yê kêm in yanî me. Te çendê ku ce dayê? Saet sibahê hefta de û êvarî Tu va bo te ji derve di yan mal de? Ne ev here ne. Em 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 mal ve pîtê nadî pazê xwe. Em dewamlî em ji derve didiyê û dolkî govê ve. Pezê hûn berdî ne xweştir e ger. Tedî em berdidî ev ê her lewaz in. Yê di yê di nû çûye çûrê. Ev yên ev yên siqet in ev yên. Ena ji xwe ev pêşiya nû de hefteyekî deh roja gurî ketî pazê me ev çendî birîndar in halê. Erê Xwedê. Gurî çûrê ketibî gê. A hat tibê min jî hat vînî. Erê. A nîwê min jî. Wê de gurî ketibî gê. Niho tirsan e jî. Mesela ji xwe hin jî mesela dema gurî wan negirtî jî Dema werê dema biştê werê şeh dibe felç dike. Eh mesela çendî werê hene were piçî boş bîne çûne ew çûye çûne no Ew tirs heye yani. Eh eh. Yani en hu mesela mesela ya wî qasî ji te re bêjim ev hanê ev Bahodîn Corkî were ez û birê wî em bapêz bî. Bizniya me guriya xwe ser avê dibî. Nobê birê wî jî eynî we yê te Mihemed e. Ca bizin hat birê wî got wela filan bizin horê çêbiye min got deka baş e hat min got wela ev e nav pêz de hat. Sibahî me berda min dî hat derî di werê me xel tehtal çêriya. Paşê ev hatim vêca ev hev ev hûrê me vê heçû bapis. Min dî got wela bizina te maye filan derê. Welhasilê anî vî şikeftê çi ku li hûrê me anî anî hema anî ho here. Min anî here bizin ma erdê hêdî hîç ranebî. Qedem şikestin. Yek carê yanî felc bî. Felc bî û bizin jî aviz bî jî. Yanî piştî hinga vê bizine he za di kehrek anîn. Di kehrek anîn wele erdê kehkê xwe xwey kirin û mazin bîn bizin ranebî. Lê ema min jî qedrê wê erdê jî min girto. Min mesela min ko doyê û ce doyê û ov doyê wele erdê. Min hildigirto toniya derê molê min cû dê biro doniya gûkê ve ve. Xwedê xêra te mezin kir. Wele heta şeş heyva wele min xwey kir û kehkê wê mezin bîn û pas hemî hemî derê hot me pas kir nav hev bî kerî bir be avê û kehrî ji be avê nav kehka de tehtan be diya xwe erdê tê şîrê xwe dixwin cû dê çûn be avê nav kehka. Wele heta wek kehrî mezin bî min got wele hew pişte niko te xwey kir min re bî firot. Erê Xwedê ho welê yanî ev gurî jî wel vê biznekê welê piştî xwe ser avê vî felc bîya bizne henê. E. Vo roja jî evên hû hotî min yanî hotî heywanê min bizniya min welê hotiye lê belê ew îca welê tam ji wê negirtiye. Çopên roj kî min hiştin malê coy de rêve çû min hû çû çûrê çêre. Meseleyê heye ya gurî dibijî carê mihe û gurî cî way qowişên qowişên hefsê Kirin pîşberê hev do. Her demê mihê fetiyo gurî. Hingî mih olifê didogê, kovê didogê, cewê didogê ema her roja poştir wê mihê kêmtir dikiro. Belê belê ev bi we dikim. Lîderêniya psîkolojîk olarak her kêm dikiro wê mihê heta. Em ji wî îşî zanî ew muheqiq 100% ew rast e yanî ew şüphe tê de tune yanî. Ew yanî ew çimkî me em wî îşî îşê me ye ew. Ew we ye yanî dema mesela tirs sem û hev mû psîkolojî olarak mû nerehet e. E. Tu her hebî, tu gel sax bî, Xwedê xêr û bereketê bide. Te dî carê min programekî ya hewa rênî heta hewa te dirîjkê çêkevî. Te dî Hermetkî gu xweska hem li hem çengê hewa bî em jî hewa rê derew biger hoy. Ne we bî. Em silamê xwe re kîş dirêj kir û çiqo ew gundê camêr û baş in. Ev pazê henê jî hinî mij wî gundî kiriye yanî mij gundê we kiriye yanî dirîşka ya yanî olê reşêne bûzikya be e. Tu gel sax bî. Sax bî Xwedê ji te razî bî ser sere ser çava hîna te xêr û silamet. Her hebî û xatirê te. Ser serê min ser çavê min. Xwedê hafizê hewa bî înşallah rehmet lê bo bî hewa. Xwedê ji hewa razî bî. Ka tu çawa nî, tu baş î? Walla canê hewa sox ve elhamdulillah em şikir başî em li ber rehma Xwedê ne. Tu sax bî. Navê te bi xêr? Navê min Remziye. Xwişka Remziye jiyan çawa dimeşî vê gundê hedo? Tu ji vî gundê an tu ji derendî hatinî vî gundê? Erhûy me. Ez ji eslê xwe Erhûy me lê hema min hodê mêrkî ye. Erûh dihê. Tu ji kî malbatê yî? Tu ji kî malbata hewe navê we çi ye mesela? Merîkî ne. Merîkî. Wey ser çava xêr. Merîkî ne, li Mêrsînê hene, li Bursayê hene, li Dihê hene, li Sêrtê hene. Hemî dera hene zaten. Hemî dera elhamdulillah hene. Elhamdulillah malbatî boş e, giran e. Jiyana te çawa dimeşê vê dê? Xwedaya çi bêjim elhamdulillah bedena min rehet viya jiyana min jî baş vî serê min bavê min zêde vî jiyana min baş vê dibû şikir elhamdulillah lê belê hema bedena me ne rehet e hem piçkî ji bedena xwe şikayetçî ne emrê Xweda şikir ew jî ser me Xwedê Teala ser me ummeta Muhammed sivik bike înşallah Xwedê Teala serê ser balgeha hemiya şefa bike înşallah. Tu saxî Xwedê ji te re be. Ca gundî û cîrana got dengbîj e. Got dengbîja me em çî bêriyê, em çî zozana, em bi çî ber derav. Got em çî kû de stranbêja me ew e. Xwedê ez min negotiye ez ne dengbêj im ez ê cokî min stewinî zaroka re gotim. Kerem ke. Hem em jî zarokên te û ji me re bije kerem ke. Xezalê lê lê neçe avê way way Nem gu delalê lê lê neçe avê way way Wê bê pêşiya te bi rebenê siwarê axê way way Wê ji te bistîne bi rebenê cuhtê keziya way Nem gu xezalê lê lê neçe gûniya way Nem gu delalê lê lê neçe gûniya way Wê bê pêşiya te bi rebenê siwarê romiya way Wê ji te bistîne bi rebenê cuhtê keziya way. Nem gu xezalê lê lê neçe qirşika way. Nem gu delalê lê lê neçe qirşika way. Wê bê pêşiya te bi rebenê siwarê romîka way. Wê ji te bistîne bi rebenê cuhtê memêka way. A vê ca so spas. Tu her hebî û tu gelê sax bî. Elo bedena me ummeta Muhammed bihêlî pêbelîya zarokên me. Dayika me, Xwedê Teala Hemî kesê bihêlê pî belo. Ne ne di umeta Mihemed dinyayê de hene, Hrîstiyan hene, Mesîhî hene, Şingalî hene, Xwedê silametiyê bide hemî çiko. Tiştî tişta rih li be ne heywan e niza lê tişta rih li be her kes rihê xwe divê. Xwedê Teala rihê her kesî ji belo biparêze. Te heca dua şefa bike. Heca dua ji dinyayê hemî çikê re bixwazin dayika hêja û delal. Yê hevs girtiyê hefs û zêndanên me aza bike. Xwedê Teala ser me ki firahî, Xwedê vê zulm û zorê ser me ummeta Muhammed vemrêne. Hema her tul ummeta Muhammed sekinî. Ey wallah bila ne ew ji me tangîtir in. Ji me tangî gelî zehmet. Dayika min feke min ev axa he ev axa he zemankê wextkê Ermenî hebîn Hrîstiyan hebîn bi ca Mesîhî hene Êzidî hene Xwedê Teala dibêje Qur'ana Kerîm de Rebbil Alemîn e, nabêje Rebbil Mislimîn e. Dibêje dua dema hûn mo bike bêje Xwedê Teala silametiyê bide dinyayê hemî çike. Ne ile dema mo nabêje. Dema tu bêjî dema tu dibêjî umeta Mihemed tune sankî tu Sadece ji misilmana tune re dua dikî. Gelek mû ji dinyayê hemî çikê re dua bikî. Dinya ji dinyayê heve re dua dikî. Heke qebûl bive yanê Xwedê emir kirive ez ji hemiya re qebûl dua dikim. Xwedê emir dike, Xwedê qebûl dike. Xwedê emir bike tişta emrê Xweda ve ez ji hemiya re dua çîme. Tu her hebî xatirê te. Çanî tu baş î? Ez baş im, hûn çawa nî? Hûn baş î? Em jî digerên deşt û zozan, çêl û çiya, mêrg û kanî, gund û bajarên Botanê, havîn, zivistan, pahîz em digerên. Em jî hem her holê ne Xwedê. Tu hem her holî. Ey wallah. Tu çi dikî gunda, tu çi karê dikî? Em va xwe dişûyîm e. Malê temîz dikî. Tu zanî pira xwe bişûyî? E. Ne weye? E. Wey dest û dilê te sax be, tu her hebî. Rî Xwedê miletê me cizîye hemî hene. Te miletê te Cizîrê ne? E xwerte min Sakîne û hemî wêdê ne. Ser çava kî mehela Cizîrê ne? Kî mehela min? Tu nizanî? Mehela te dane. Ne weye? E. Nime Cizîrê ne? E. Em ê silamê te bibîje re wala. Silam wan bikin hemî û miletê xwe yê hemî bikin. Wey ser çava bêje tu qewîtiyê te, xizmeta te, daxwaziyê te nînin? Xêr û silama hûn pê bela bî. Xwedê Xwedê tu sehwe be neyê. Tu sax bî xatirê te. Xêr û silama ser çava. Ey botan botan botane Şerê me ser te giran e Ey botan botan botane Şerê me ser te giran e Egir çê bo te rêzane Şegerî botan dîlane Egir çê bo te rêzane Şegerî botan dîlane Şegerî botan dîlane Şegerî botan dîlane. Tu çawa nî tu baş î? Baş. Te got bername me tu kî de de temaşe dikî youtubê de? A. Ne weye? Bi cih xweş in û nexweş in? Xweş in. Kî ji bername em pê te te hijî kir? Ava hane û êk dijî heye êk dijî heye tu çûyî ana vê gunda niza wallah. Ana vê gunda yên mişoyê hemîyan niza. Ne waya. Ay wallah. Gundê mişoyê tu hemîşko nizanî. Hemîyan. Rojê rexme be min wir gunda te bidî naskirin. Baş e. Ez diheliv kona zikim ay hemîyan nizanî. Yên tu naskî navê we çi kin? Yên ana zikim şîşilin sapanaya Ez çisanim xwedê tecî hene. Te te mîratelî da te mîratelî da te navê di dua tune got. Bije dirêjkê, bije parêz, salpanê, girhesenê, raşîne, bîzîkra, hemî tu gelek gund wê de hene. Zehkêne hemî yo. Ne wele? Ey wallah. Köşeye, bazneye, zaten te köşe ser bazne de anî. Ewan tu behs dike ewan ez nakim. Ewan ten hukûtî. Tu keçikû tu mezin bibî te bizanî. Ew din xwe dinyayê de wê ve neçûme. Ne waya. Tu rexme be min te bibîjû. Te rexme be an tu nayê. La inşallah. Hay ez xwe nexweşiyam heye nika te de. Biraş inşallah maşallah ji xwe çêtir turî ni feqet te divê tu rexme bê an tu nayê. Min divê lê nexweşiyam heye nika. Hemû çi nexweşiya te jî hebe me qebîle û rexme jî were. Başe. Nexweşiya me ne ne wele en niko. De bila Xwedê silametiyê bide. Gund gund dotir bînî tikez niko. Tu her Nexweşiya me epilepsî hastasî ye. Belê. Ji ber wê en niko biçim tu Xwedê Teala şîfayê bide te, Xwedê silametiyê bide te, tu her hebî. Tu sax bî. Xwedê ji te razî be ser çi. Çanî birayê Azad tu baş î? Baş e Xwedê ji te razî be rehme li dê ban hîn xêr hatin ser çav hatin. Birayê Azad te keçika xwe gerandiye tê hûlî kî ba bibî hûlî? Îro bela xwe ji min venake bêjin ka ev kê ne hatin ew jî. Xwedê Ez dibêjim îro tu zaro şîrî o ne? Xwedê eywa em em malê bela xwe ji min venake nexwe normal de namênim malê. Ji hevjîna te gotiye îro lazim e tu wê xweyê bikî. Ey Xwedê gotiye bide pê xwe ji pê xwe nekeve. Navê wê xê? Navê Neslîhan e. Wey Neslîhan, nav dinê bi Neslîhan. Ji te razî be. Tu her hebî Neslîhan. Tu hej baba dikî? He? Tu hej baba dikî? Bije. Tu hej baba dikî? Fihê dike. Ê de bila hoj Neslîhan hebe, bije tu êno birçî neke êvayê tu nekarî biçî mal jî. Xwedê wekî em xwe neke em hol em biçî mal ve êvayê. Bije tu jî dayê şikestî wey min rebenê Xwedê. Ê Xwedê. De bila xatirê te, Xwedê rehetiyê bide te, tu her hebî. Hatî rehmel dê bavên hewa hîn. Wê dê heta vê ser çava hatî. Belê temaşevan hêja delal em dengê botan ked û xebatê xwe gundê Mêrgê girêdayê Dihê bajarê Sêrtê binya Herekûla Mîra Em hatine dawîya bernama xwe. Pêşerojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida, dîsa mêvanê mala hewe ne. Silam û rêz şaro xatirê hewe.